Hûn bi xêr hatin dîsa qenata Rondikê. Îro min ji we re bernamecek aniye hûn elwanê Lightroom ji xwe re daxin. Navê yenî bi elwana bi îngilîzî preset a. Da em bikevine vîdeo de. Wek hûn hat bînin bernamecê filter ji me re lazim e û Lightroom. Û bernamecê filter hûn ê linkê wê dixwarê bin vîdeoyan de bînin. Ê iOS jî hûn ê bînin û ê Android jî. Niha me kevine bernamecê filter de. Wek dît ve bên hat bêje û hej bernamec kiriye min hat ên no edono çi ber îde wê çê wê çê ser Google Play. Wek hûn dibînin ha ev sefha ya reîsî ye. Ev ê free hene û ev ê dî hemû perane. Hûn xwazibin bikirin hûn dikarin bikirin îde hûn dikarin vaqa li wana îstîmal bikin. Li vê derê hûn dikarin ji xwe re favorît jî çêkin, elwan ne hûn biecibê hûn dikarin hews bikin û today jî îro çi elwan daxistine. Em ê êne library li vê derê ike highlight heye. Li vê derê ji bo Instagram jî hûn dikarin îstîmal bikin ê free hene û ê pere hene. Me êne preset, me êne free see all ev qas in. Me ên mesela stay home lêxin weke hûn dibînin 5 Lewnê stay home hene hemû bes ne weke bin. Em ê ya mesela ya sê bin em ê li open xin. Weke hûn bînin ha çû lightroomê em ê veger mesela em ê ên em ê ên vê derê em ê vada xin em ê li wê jî open xin ew jî vebû. Em ê niha derkevin em ê êne lightroom. Xwedê hûn lightroom divekin û lo divebê li vê derê hûn ê ên all photos. Li vê derê hatin vê derê û ji xwe û nizanibin û çilo va li wan ji xwe re hewz bikin yan kopî jî bikin û nê ser destê rastê vîdeoyan bînin. Ez bêvî me we vîdeoya me civan ji bîr nekin me bişopênin like bidin û di komenta de dê hûn vîdeoyê min çawa dibînin. Bimên xweşiyê de.